Escape from it. It's forbidden to place hand luggage in front of compartments. Bîner têja û xweştivî pirsyara halê hewe tên û di bernameyê de pêşkêş kirin. Bîneran berî em bêne Ewropa me hizir dikir ka çi zêr cade di van de hene. Me digot ka çi biheşt e û me digot jî eger em biçîn û biçîne wêrê ka dê bîne çi melik. Me digot heke em gehîne wêrê dê para ser serê xwe re havê. Ne herê ez qurban. Got neka mezina hey dibêjin reşo bi destê xwe eger av dê te vet av. Mezina çi bo biçîka nehêlaye. Te bawerî bi vê gotinê hebît yan bi vê gotinê nebîtin? Ev e rastî ye. Bîner Tija Xweş TV dema em programekî pêşkêş dikîn Kanalê Kurdistan 24 çi tişta em ji dev xwe naaxivîn û dema em li ser babetekî ji gengeşê dikîn em wekû belge bo hev pêşkêş dikîn. Eger belge jî nebin em hindek kesan peyda dikin ku di wê jiyanê de bijîn û bi devê xwe bi me diyar bikin. Li vê rê rêja bêkariyê gelek gelek ya zêde bûyî. Taybet hindik welatên Ewropa bo nimûne dê behsî Swîd kîn. Rêveberiya kirêkaran heye. Rêveberiya kirêkaran hûşdarî da hikûmetê û da xelkî jî ku di van çend heyvên borî de rêjeya 15 bo 20 sedê rêja bêkariyê gelek û gelek ya zêde bûyî. Nûke tu dê bêje min wanê ji ber koronayê, koronaya lema rêja bêkariya zêde bûyî. Nexêr, welatekî wekî Swîdê hîç dema korona hatî yekem welat bû ku bi xwe nekire xem. Hindek rênmayên biçîk hatine derê lê bi rastî jiyan hera berdewam bû li wî welatî. Û li vê rê bi tiriya xelkî, taybet em penaber ew penaberên ji dervê welatê dijîn, vê dumahêkê hez dikin bes bo xwe kar bikin an ku projeyên biçîk, kompaniyên biçîk bi xwe vekin da ku bişin jiyana xwe bibene serî. Min pisyar kir boçî? Dibêjin hindî tu li vê karmendê cihekî bî yan def yekî kar bikey û çi tişta tu li jiyana xwe zêde nakey. Û hindek welata heta tu karekî bi xwe dibînî gelek gelek ya bi zehmet ketî. Şansê me manê aha aha horobayek bi jor ket. Em hatine vî bajarê henê ev bajarê henê ku em ê hatine Belcîka nûke saet û nîva du saeta maşallah maşallah em de hopşîn saet û nîva em ji Almanya dîrîn em hatine Holanda û hatine li vêrê xelkê me vê dumayekî evê ha pîçeka biçî jî pê çêdibîtin ku hez dikin karmendê xelkî nebin dev xelkî kar nekin çunke bi rastî ê kar nemaye dû Yani tu çi mecbûrî yani li vêrê tu her şokê bû xelkî tu karmend bî li cihekî restorantekê çi te ciwankariyek hebît em jî behsî kiç û kura keyn xelek vêrê Kurd me çi dikin vî dumayekî hez dikin bi xwe şûlekî bikin. Eva hên dibînin ne şehyan e û ne dawat e û ne çi govend e û çi seyran jî nîne. Hên dibînin em ê li ser cadekê. Li dîv pêzanînê me Eva henê vekirina projeyekê biçûk e ku kiçeka me ya kurd digel kiçeka mexribî ku ev rîkê bi xwe projeyek çêkiriye. Rojan kiçeka me ya kurd e, ciwankariyeke geleka ciwan bi xwe çêkiriye. Hemî kurd di vî bajêrî, dewrûberên vî bajêrî li defê kom bûyîne, ereb têne defê, belcîkî bi xwe têne defê. Keyfa me jî tê ku kiçên me wisa zîrek bin. Em dê berev rojanê çîn. Ku em destxweşî wê dikin ma çi ye ku wekû em Kurdistan 24 ji wan ji wan kenala bîn ku biçîn piştevaniya Kurda bikin li her cihekî ku Kurd lê hebin ha ez qurban. Min pê zanîn ji wan wergirtin. Navê vê kiçê Rojan e. Rojan bû çevrikê hîn xelkê Belcîka hez dikin karê di we xwe bin ne ku ew e hîn karmend bin cihekî. Gelek baştir hanî kurdên me vêrê jî zan neke tu amil bî li defê kê an tu şû li Ewropayê bikey Belcîkîya bi xwe bikey. Heta serê hevê tu diqedînî û xilas. Bes heke tu bi xwe bas bî, rast e tu tê kenê darîbeka mezin de hikmetê. Eynî nike nike bo nimûne heke tu karmend bî cihê bikî. Belê. Tu hin zarîbê nadeyî. Ne Bes ya te bi xwe bî tu tu zarîbê Ekîd, pitir dayî. ekîd. Bes pa tiştekî baştir jî digehî de te. Yani heke tu nike şûlê te bi xwe bîtin, di zarîbê dey. Bes bil muqabil tiştek digehî de te jî. Dest bikê ve çend sala tu vî karî dikeyî û got çi te ev kare hilbijart û ji ber çi yanî bo nimûne te te li ber bû bi xwe êkê vekê. Gelek spas bi pirsyarê. Çimkî gelek gelek hevalên min jî rastî vê pirsyarê ji min dikin. Ez bêjim dibî te ev xwe dibî te 15 sal bê min ez şûlê ciwankariyê dikim û ez ber destê dayika xwe ew car fêr bûm. 2010 min salon hebû li Kurdistanê salon xemlîn ya min bû. Heta nûke jî ez bêjim 10 sal e jî her mişteriyê min klantên min digel min e. Û heta nûke fe karê min bû şûlên bû min hez jê dikir yanî bêjim ervanîk ser hebû tecrübe me ser hebû. Bes bo nimûne li Belcîka taybet Holanda û Almanya têne defte Kurdên me vê dewrûberê me Kurd û Ereb Hemî cihatên hemî cihatên yanî mewetên bê mewetên dirist e. Bes vekirina projekê wisa neya bi sanayê li Ewropa Belcîka dibêjin ne henda bi sanayê ku tu projekê bi kuçekê lê. Gelek gelek zehmet e yanî ez bêjim te Nê her kesekî bê got me bîn ji zan gelek gelek ya zehmet e bes ez bêjim bila min bî çir'ete bî netirsîtim. Gelek baş e. Di şûlê we çi bî divêrê? Şûlê me rastî gelek gelek dest pê kim gote te klînîk e. Klînîk manoya gelek şûlam dikin bêrê. Ev e binî ew em çi dinyayê nezanî kanî şam me. Ew cênûke em lê ev e ciwankariye bêrê. Yanî qisa û mêş û sibx û ev tişt tisana û ve jî cenahê bêjin pedîkir û menîkir. Taban me mew'id dana bû. Hêşta kamil nebû bes çend rojê dihat înşallah dê kamil bît yanî em me mew'id be dana heval me ji ber mew'idî hatine ke xwe kamil kamil nebû û silal jî klînîkên me çend ecîzekê hene herê karê xwe cewaz kir em hez kir çine silal jî sekîne. Kurdan e bû nimûne keçeka Mexribî ye xelka Morocco li gel te yanî pêk ve her du şûl dikin. Zor normal e. Sînosa şûl dikin. Zor normal e. Çunku tu neşî hemî karmendê te Kurd bin. Ne nike stafê me me em stafekî verê bes pa wekî xişkûbirayê ne. Tu ne navanda Kurdî? Ekîd. Ne ne em di Kurd ne em di Kurdîn. Bes ba haliya ne dîtir dişno me çît em dimîn ez mem tine. Ey gelek baş. Bele. Rojan keçeka Kurd gel me de beşdar bû em gelek re spasiyet te. Zor spas bes me hez kir me siva jîn şewe de bû. De gerîn babu de gerîn nav da de sergenî kan çi dikin çi nakin. Ne baş Dirist ez. Zor spas. Ez ji Efrînê me. Ji Efrînê ay ma ji Rojavayê. Rojava me. Kurdistana ciwan a Kurdistana delal. Yê çawa ne rewşa we çawa ye? Ewropa xweş e. Xweş e ji bo zaroka xweş e. Ji bo mezina ne xweş e. Xweş e bes ji bo misteqbelî zaroka. He, hindik baş e. Baş e. Gelek baş e. Li vê derê tema keçek Kurd projeyekî biçûk ji xwe re çêke çend kêfa Kurda tê tîn Kurd çend çend piştevaniya hev du dikin. Her bijî. Her bijî were. Yanî kêfa we tê dema dibînin Kurdek ku bi rastî jî serkeftinek anî yanî. Erê çima ez kêfxweş dibim. Ez ez biçûkê mezinê me çû em terbiya kirin ina em ji bo Kurda em em kêfxweş bin. Ez ez ji wê mezinî ez biçûkê wê mezin mîm. Ez Efrînkî dayîn dikim em. Efrînî xweş e zanîn. Ez biçûkê wê mezinî me ez ez kêfxweş dibim. Tiştek êçî min da dibêjê ez Kurd im. Erê. Tiştek Kurdî yanê tiştek hana Kurda çêkin em kêfxweş dibin. Ha kêfxweş dibin. La ama ya tu tenê li vê derê dijî yan jî xêzan jî bi te re ye? Ez û Kulfet dibên çi Iraqî Kulfet Efrînkî. Erê. Û du zarok min hene. Yanî hevjînê te em dibên. Jînê min. Heyata min. Heyata te? Heyata min. Ya ew romansî ye la wisa naaxivin. Dilê min. Gelek baş e. min, birê min gil vidarê min. Baş e. Baş. Gelek baş e. La ma Efrînê jî xweş e bi rastî jî. Hîn çon Efrînê? Ez Efrîn xweş xweş e heta. Te dîtiye çend car? Çima çima ez ez li wir mezin bûm. Çi xweş bû. Gelek baş e. Ne bes roja min gelek keçên dijî bike hez dikin projên xwe hebin. Tiştekî biçîk bi xwe bikin, xweştir û baştir e jî tu karmend bî li cihekî. Everybody very very beautiful. So cute. Em dê rabîn berev Dusseldorf çîn, Almanya. Me li vêrê ji van di gel gencekî heye ku vî gencê henê di çendîn buwaran de kar kiriye. Taybet warê wergêranê wekû tercûme. Karê wergêran li vêrê çawa ye? Bo nimûne ew kesên têne vêrê çi arîşe hene? Bo çi ev tiştê tenê ev kese dizanin? Divêt her şûleka mirov dest pê bikete navê Xwedê bînît da roja me berêk vebêtin. Bîner Kurdistan 24 îro em li bajirekî ne di nava vî bajirî de gelek Kurd lê hene bêjinê Duisburg li Almanya. Em nûke. Bo nimûne tu van li vî bajêrî dema tu li ser cadê bê û biçî tu dê gelek Kurda bînî. Bawer bike tu dê hizir kê tu yê li Duhok, Hewlêr, Silêmaniyê di gelek Badînî, Soranî, Kurmancî, Sazakiya li vara dibînî. Keyfa me gelek dîtine dema dema em dibînin Kurd hemî bajêrekî kom bin çunke bi rastî jî diyên vara ya nexweş e ya bêsebr e. Tu mecbûr î bi xwe xweşkê vê çi rêka hebîtin. Gelek baş e em dê berev kesekî çîna vî Kawe ye. Kawe evroke şûl nekiriye. Ka Kawe? Ez dirist hatim bi wextê xwe de. Walla gelek baş e. Çanê birakê min, silav û rêz. Em kîrê ne? Em yê li Duisburg. Duisburg. Belê. Ev bajêre bajêrê Kurda hatiye ber niyasê. Belê gelek Kurdê Ji ber çi? Bar bike ez sala 2003 ez hatime vî bajêrî. Wextê ez hatime vî bajêrî gelek gelek Kurd li vêrê bûn. Nêzîkî 150 malê Kurd bes. Yani wî wextî pitir bûn. Belê. Çin çin piyasa yekên. Ez mutercim bûm kempekê gelek Êzidî hatin. Karê tercümanê li vêrê bo nimûne hikûmet hewe telbijêrin ku karê tercümaniyê bikey yan tu dibêjî ez hez kim vî karî bikim. Wî wextî wextê me karê tercümaniyê kirî rêka hevalekê min yê Sînî bû. Sînî bû Alman bû. Peywendî bi min kir got em ez bêjim em mihtacî te ne bo tercumê. Min jî gotê bila ez dê hêm xwe bi vêr binkem xwe yanî ewîdiya xwe çêkem CVyê xwe deme fewe. Min CVyê xwe da vê ez qebîl kirim hikmetê ku ez şûl kem bi wana xîlalê du salan. Ev kesê tenê Kar diken digel wan cihan ew kesê ku ji nîka tête vî welatî çi ezmana nezanîtin her kesekî bêt xwe teslîm biketin. Hindek kes hene hazir in di bo ji vanekî danît di ew kes çi bi rêka telefонê yan jî çi bi rêka bête ber singî wî bo karê wergêraniyê biketin. Gelek kurd hatine vê rê bo nimûne navê xwe xelet dayne hikûmetê bo nimûne Hêcet girtîne ez bo nimûne ji Duhokê hatiye gotiye ez ê ji Sûriyê hatîm. Bo nimûne ji Hewlêrê hatiye gotiye ji Mîsil hatîme. Yanî ev ê tenê bo misal tu van tu piştî îqamet denê. Wekî ez zanim ji tiştînka mişkîle bo çê dibin. Gelekî tên malî dê xwe xelet bêjin. Xelet bêjin. Êk ji wan a ji ber hindê ye emrê xwe biçîk ken da biçine medresekê. Da medresekê qebîl ken. Meselen çar sala, pênc sala, heke meselen 23 sal bît, 24 sal bît, dê bijin em 19 salîn, an he pazdeh ne, efû an hejdeh ne, an bîstîn, da wî mecal hebî biçîte medresê. Gelek baş e, bes wekî min zanî îqame jî wergirtîn. Belê. Mafê penaberî jî hey, bes neşî biçîte Kurdistanê çunku pasporta wî digel îqama wî ne mitabiq in. Belê. Ev tiştê jî çêbûye. Evet mînî di ser hindê ka çi newê îqamê wergirîtin. Meselen îqama hey ya siyasî ya hey pasporta Elmanî dê denê ya şîn e ya penaberiyê ye û ya hey jî îqama şûlî ye an ser zewacê ye an ser meselen eyalekî wî yê li vêrê. Ev îqamê tenê dê bêjinê cins cewaza Iraqî bîne. Heke wextê gotê cewaza Iraqî bîne şinî dê bêjtê panav û tiştê min xelet in. Dê bêjtê temam hera qunsulya Iraqî nav û tiştêd xwe malîdêd xwe hemiya teslîh ke, dirist ke û bo me bîne em dê bo te li ser wê diristkirina qunsulî dete me em dê îqama te jî bo te bedil keyn nav û tiştê te dê bo te bedil keyn. Ma kawa tu gelek axiftin xweş î wey maşallah gelek baş e. Li gelek welatan de em ji bîr nekeyn Mafê penaberiyê de hindek kesan bo nimûne Danîmark. Mafê penaberiyê de hindek kesan pê hesiyayne gotiye ez ji welatê xwe revîm û mişkileyê tên û û siyasî û vija xiyanet û xedr û ev tiştê jî xirê digotînê. Piştî hingê wî welatiya zanî ku ev e piştî hingê salekê du sala çûye welatê xwe sefrê. Belê. Ti geştî? Belê. Çûye welatê xwe ku geriyan bo heyvekê du heyva yê hatiye ve wê li Danîmark gelek ev tişte çêbû îqamet wa jê standin. Belê rast e. Vara jî çêbû ev Belê el def min bi xwe ya çêbûy. Ez sala 2001 ez hatime vêre heyva şeş heyva heşt şazdeh şeş ez gehiştime Elmanya. Min xwe teslîm kir berî heyva neh. Min îqame wergirt îhtîmala hey du sê heyva da min wergirt wî wextî. 2004 ez çûme Kurdistanê. 2006 jî ez careka dî çûm. Şeş heyva ez pitir mame li Kurdistanê. Ez zivrî me ve Pê hesiya. pê hesiya. Ê Gote kawe min, te belê. tu jî va şûla dikî ka Bawer bike yanî ne şûlekê xirab e min kirî bes ba ba em ketî qanûnî em çênabî Ê te. yanî baş e Belê. kawe çend can taxvê rastê ka. Karê tercümaniyê dikit lê ema rastiyeka xwe bi xwe gotenî. Nimûna me ser xwe ne. Rast e. Îqama min ji min wergirt bes ez çûm def mihamiyekê li Dortmund bo min îqama min bi zivran deve bi xêr şikir. Sed elf û bela bes bi xêr şikir. Dê bixwe kawe. Gelek baş e kawe. Kawe zor spas. Almanya rewşa wê weko bazirganî. Belkî ez zanim xwe mayê xwe li ser şîş nekiriya ne? Pêşniyarek kir gotî îhtîmala hey Kurdistan efû Elmanya welê bihêtin hîn patekî raken û xwe pê bişon yanî hind avê ne serif ken. Avê serif neken. Avê ne serif. 80 salî çêbûye ha. Vêca ev ave ev serifkirine ne ji ber avê ye. Ji ber xazê ye, ji ber kehrebê ye, ji ber dîzilê ye, ji ber van tiştêt henê ye. Yanî patekî tar ken û leşê xwe biden. Û îhtîmala hey jî yanî ev pêşniyara ya kirî. Gelek welatan jî em ji bîr nekeyin bo nimûne mayê xwe li hindê kiriye gotiye eger hîn serê xwe bişon hîn xêzan hemî pêk ve serê xwe bişon da êk car avê serif ken. Belê ev tişte jî hatiye. Ca bîne ber çavê xwe mal hemî di hemamê ve dê çawa çêbît. Kawe zor spas bo te. Bes hindek melûmateka dî jî bo me berî çend de hat Stadt Duisburg bo me hat virêkirin. Ew hindek melûmat me virê kirin ka tu dê çawa Heizungê bi kar înî. Heizung çi ye bira? Heizung. Bibire em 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 çi ji va şûra nizanin. Heizung ew cihazekî germê ye yê di mal de, her xurfekê êka tê de. Bê dibêjin so e belê sopa ne çi ne ev ê besî di me li ser Avê û gazê ne. Ser ewî dî ye gazê ye, dîzel e wan tiştê wisa. Ew bi me melûmat hatin ku hîn mesela hindî hîn pêdivî nebin Haysûnka bigirin da gaz û ew nehête serif kirin. Ev tişt hat bîra min têtin berî berî ev qeyrane min dîzel dikire sarê bi 98 senta. Bes bi fetreka gelek kurt çû bi du îro tişteka. Hîn dibînin yanî nûke sîqat e. Sê qat e nûke. Taybet li ser otobana dîzel geleka giran e. Kawe kawe tirwanê şî berniya ser vêrê gencekê me yê Kurd e. Ez van genca dema dibînim ez hez jê dikim çiku rastî bi me diavin. Em navîne Ewropa. Nexêr. Hende tiştê xwe jê tên. Belê e. Hende tiştê xwe jê tên em navîne. Li Ewropa Welat digel welatekî dî yasayên wê hindek ciyawaz in ne wekî yek in. Bo nimûne, wê gulê bûy ku Swîd gelek cara zaroka ji xelkî stînin an ku zarokê di xelkî dibin. Bar bike gelek jiyaniya bi zehmet ketî. Mirov neşit vê Ewropayê gel zarokê di xwe baxivîtin an ku nesîhetekê lê biket. Min divêt kesekî bibînim li Elmanya çawa ye, bo min behsa Elmanya bike ku Elmanya jiya wisa ye bo zaroka yan ne. Taybet şerqî Kurd em Kurd jî war wisa çi dikin bo nimûne qesta bajêrên biçûk dikin dibêjin manê bajêrê biçûk de zarokê mirovî ji destê mirovî naderkevin. Xwedê ekîd wisa ne bes li vêrê dîzbokê eva sala 1998 ez ê hatîme vî bajêrî. Belê. Taban vêrê jî min destpêka wextê ez hatîme vêrê li vêrê min zewaca pêkînay min zarojikê teyn û aîlê min jî gelekê zor e li vî bajarî û xelkê me yê Zax û Duhokê jî em zor in li vêrê nêzîkê nêzîkê 200 aîlê di Kurdayê li vêrê. Maşallah. Û ev e. Ev çi qesta vî bajarî dikin çunku bêjin bajarê biçîk bê arîşe ne. Ev xwe em nîveka bajêrê nînin. Ev xwe bi rast e bajêr jî yê xirab nîne, ne ku ew e ne yê mezin e an ne yê biçîk e. Yê baş e, yê mezin e. Bes em ê rexekê Dîzborkê dibênê Homberg. Rexê wê. Belê. Ser ser sinorê Morsê, Morsê ve. Gelek baş e. Wekî dî bûm nimûne vêrê bi xwedankirina yanî Ewropa ame te hiştin ve xwedankirina zaroka biçûk ya bi zehmet e. Ya bi mesûliyetê ya bi ser êş e ya bi ser gêj e. Ez ê bi caba wê jî dim. Mişkîle zehmetkirina wê mesûliyet e. Mesûliyet vêca dibe te gelek zehmet. Arîşe çêdibin. Def me Kurdistanê mesûliyeta hind wesa nebî. Zarokê me daş medreseyên dayêne wan dira çinoyên. Vêrê mişkîle mesûliyet e. Mesûliyet jî lazim tu çavê xwe bidiyê. Wextê mirovî çavê xwe neda zarokê dixwe wê gavê zarokî ew dê ji destê mirovî ne derê ji ber hindê ya bi. Û birîne zarokê tindeka. Taban e yê dibirîn. Vî bajarê. Yê dibirîn aîlekê birî belê e. Gelek nexweş e vê were cigera mirovî ber çavê. Gelekî nexweş e. Çar pênc eyal hebîn her çar pênc eyal jî dibirîn bes em neşên nav û nîşana diyar kin daxwaza lêborînê bikin. Siheta te xweş. Ev êk ji êk ji nimûne ne li Ewropayê. Em 200 aîle Kurdayê li vêrê em gelek tifaq in gelê ku du çiko ev e mayê 23 çar sal em ê li gelek em ê wekî gundekî lê hatîn wekî mirovê têk lê hatîn. Em gelek heşê ku dikin wekî her arîşeka çêbit em ê nav da em hemî pêk ve. Behiyek hebit em hemî pêk ve çine behiyê û çi erdê bit. Xweşiyek hebit em çine xweşiyê tê ku do. Yanî jiyana me li vêrê elhemdulîlah geleka baş e. Wekî dibêjin em tifaq in gelek û her tiştekî hebit jî em ê li gelê ku do heta ku mirinê. Gelek baş e ev e gelek baş e ev tifaqanin û taybet li xerîbiya hîn dibînin. کاکی وەک هەموو قساکەم فسۆنەکەم زۆر زۆر باش نییە بەڵام ئەوە گرنگە یەکتر بگەین زۆر سپاس بۆ تۆ زۆر سپاس کاک کیوا خەت شوێن دەرێت. زۆر زۆر بەخێر بێن من خەڵکی پیرانشارم کوردی ڕۆژهەڵاتم بەڵێ. ئەمە چەند ساڵە لە پیرانشار دووری؟ چوار ساڵ. چوار ساڵ بەڵێ. گەلەک باشە ئێستا کە تۆ کە تۆ هاتوویتە لێرە مە چەند ساڵە لێرە ژی؟ من چوار ساڵە لە ئەڵمانیام بەڵێ. ئەو چوار ساڵانە چۆن دەرباز بوو خۆش بوو خۆش نەبوو؟ بەخوای خۆشیشی هەبوو بەڵام سەخت بوو تەبیعەتەن ئینسان وەختێک لە وڵاتێکەوە کۆچ دەکا بۆ وڵاتێکی تر کە زمانی وێ نازانی و هەموو شتێک کولتوری نازانی زۆر سەختە بەس هەوڵم داوە کە لەگەڵی ڕابێم و زوو زمان فێر بم زوو خۆم پەیدا بکەم لەو کۆمەڵگایەدا. گەلێک باشە پێش کە ئێمە بەرنامە دروست بکەین مقابلە لەگەڵ جەنابت بکەین من وتم کاکە هیوا تخوا وەڵات خۆشتر نییە؟ بە تاکید بە تاکید وڵاتی مە زۆر زۆر خۆشترە لێرە ژیان لەوێ خۆشترە بەڵام ڕەنگە وەکو قانون و وەکو هێندێک چۆن بڵێم کە دەڵێن مافی مرۆڤ و ئەوانە لێرە باشتر ڕەچاو دەکرێ بەس ئەوەیە وڵاتێکە لەسەر سیستم دەڕوا دەنا وەکو خۆشی تەبیعەتەن کوردستان خۆشترە. کوردستان زۆر خۆشترە. زۆر زۆر خۆشترە. تایبەت ئەو مەنتەقەی کە ڕۆژهەڵات یانی جێگای جوانی هەیە. زۆر زۆر بە تاکید. زۆر باشە ئێستا لەو کاتە کە زۆر زۆر شتێکی جیاواز بۆ بۆ من لەو کاتە کاتی ئیش زۆر زەحمەتە لە ئەڵمانیا چونکە ئابووریەکە زۆر زۆر گوریوە زۆر هەموو شتی گران بوویتە لەو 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 کاتە جەنابتان ڕێستورانتێکتان دروست کردووە یعنی بەڕاست جرعەتی پێ یعنی دەبێت جرعەتی هەبێت یعنی بەڕاستی زەحمەتە. ئێستا گرانیەکی زۆرە بەداخەوە خەڵک بە ترسەوە خەرج دەکەن وەکو پێشێ نییە ئەوە تەئسیری کردوە بازاڕ کەم بووە بە تەئکید کەم بووە بەڵام ئەوە نابێتە هۆکاری ئەوەی کە ئینسان بەردەوام نەبێت ئەوە گرنگە. ڕێستورانت تاکە کیوەی گەلە گەلەکە جوانە یا پاقژە کوردنمەین ڕۆژهەلات ژی خارنت وانات خوشن بهێنەکە گەلەکە خوشە خارنەیا تێتەمە کێفەما هات بوومە کو ئەم کوردت وەکی هیوای ببینین الڤێرێ ئەم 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 گەلەک دڵخوشم تشتێکی گەلەکی جوان دەف کوردت مە هەیە بۆ نمونە بادینی و سۆرانی و بۆ نمونە باشوور و ڕۆژهەلات و باکوور ئا ڕۆژئاڤا هەمی زمانی یەکتر دزانن یعنی بۆ نمونە الڤێرێ هەمی بادینی سۆرانی دزانن سۆرانی هەمی بادینی دزانن یعنی وینە ئەز ê dikarim kurmancî jî axaftin bikim ez ê. دبینن گەلەک سپاس کاک هیوا زۆر سپاس بەخێر بێن زۆر خۆشحاڵ بووم بەخێر بێن سەرچاوم.